Hiştim li vî warî çima çûyî Birîn vekir weke Ciwanê Kurd Mehmûd Koçer yê ku ji herêma Koçeran e piştî derbederiyek ji heşt salan li herêma Kurdistanê vedigere Rojava û ev nêzî sê salan e cihê xwe li nav saziyên wê yên hunerî digire. Koçer ji ber ku ji malbatek hunerî ye û ji muzîkê hez dike, nexwestiye ku dengê wî winda bibe. Ji loma li navenda Mihemed Şêxo ya Herêma Kurdistanê fêrî stranbêjiyê û lêxistina gelek amûrên muzîkê bûye. Ez zaroktiya xwe ve tevlî fêrî muzîkê bûm ji malbatê ve. Malbat hemî li muzîkê didê. Û alatê ez lê didim, tembûr e, bexleme ye, org e, ûd e, cimbiş e, ev alatê weterî ne. Serê vê siharê ez ê rabûm ji xewa şîrîn. Min ê dên û bala xwe daye kar xezala derketî. Koçer dibêje ku wî ti sûdeyek aborî ji hunerê nedîtiye, lê ji ber hezkirina çanda xwe niha li navenda Herêma Koçeran ya Hunerê bûye mamoste û bê nirxekî diravî zarokên devera xwe fêrî mozîk û stranbêjiyê dike û bi saziya xwe re wan beşdarî çalakî û mihrîcanên hunerî yên zarokan li kantona Cizîrê dike. Welatê min şêrîn e, hemî dar û kanî ne. Welatê min şêrîn e, hemî dar û kanî ne. Em zarokê xwe em tevlî muzîkê kin. Bira muzîk nav me neçê rastî û naçê jî. Wekî gotî her maleke kurdî nîne, tembûrek lê nîne, aletek lê nîne. Ermanca em ew e ez zaroka bielmênim. Denik, stran, tembûr, aletê me, stranê me yê fliklor. Dîsan zorî min tu ji bîr kiribû min digot baş bûya dîr. Ciwanekî mîna Koçer hêvî dike ku di vî temenê wî yê nûgihayî de saziyên çandî û hunerî li welatê wî zêdetir bibin da ku di pêşerojê de piştgiriya wî bikin û bikarîbe stranan bi gotin û awaz û saza xwe çêbike û bi berhemên xwe dengbêjiyê pêş bixe. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê. Yadê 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 min qurbanê yadê.